Ev komên girs yên xelkê malbatên DAIŞ'ê yên li kampa Holê ne. Ew ji konan hatine derxistin û di qadên nava kampê de hatine komkirin. Hêzên hevbeş yên operasyona ewlekirina mayînde di nava konan de ne operasyon dikin. Ev jin dibêje, Em li derve dimînin, zarokên me nexweş dikevin, lê ji bo ewlekariya kampê operasyon baş e. Li derve sar e û zarokên me nexweş dikevin. Wekî din operasyonên ewlekariyê baş in ku şaneyên DAIŞ'ê pûç dikin. Kampa Holê ya taybet bi malbatên DAIŞ'ê li Rojhilatî Hesekê dikeve. Di 2019 de bi şerê Baxozê re hejmara rûniştvanên kampê gihişte 74 hezaran. Ji wê demê de şaneyên DAIŞ'ê jî tê de aktîv in. Hêzên Ewlekariya Hundirîn û Hesedê bi piştîvaniya koalîsyonê ji 2019 de çar operasyonên ewlekariyê li kampê li dar xistin. Bi dehan çekdarên DAIŞ'ê jî têne girtin. Lê her car jî DAIŞ'ê piştî her operasyonekê rêxistina xwe careke din saz dike. Ev beşê çaran yê kampê ye, ku mezintirîn beş e. Ew ji xelkên Sûrî ji deverên gundewarê Heleb, Hema û Humsê ne. Dibêjin çare ku em vegerin cihên xwe yên resen. Rewşa me li vir ne baş e. Em ê heya kengî li vir bin. Derî ji me re vekin em ê derkevin. Lê mabûna me li vir wê pirsê çareser nake. Di operasyonê de serjimarî careke din hat kirin. Li gorî daneyên herî nû hejmara dawî ya rûniştvanên kampê 40,000 kes in. Bêtirî wan jin û zarok in û zarokên di navbera 7 û 12 salî de bêtir ji 12 hezaran e. Piraniya vî nifşê zarokan bê xwendin mane û bi hêsanî ji aliyê DAIŞ'ê ve tên leşkerkirin. Kampa Holê depoya mirovî ya DAIŞ'ê ye ku berdewam zarokan ji kampê direvîne û tevlî şaneyên xwe dike. Pirsa ku bê bersiv jî maye ev e, gelo paşeroja vê kampê çi ye? Zana Umer, Dengê Amerîka, Kampa Holê.